Em bi saya gelê xwe xebat meriv dixebite lê ku meriv bigî merhelekî bi saya Xwedê bi saya gelê bi saya gelê xwe. Me vî karî da pêşiya xwe dengbêjî barekî giran me da pêşiya xwe lê bi saya Xwedê bi saya gel em hatin naskirinê di nava însanê dinyayê de. Ji min re dengbêj Emerê Entaxê bi ser navê dengbêjiyê dengbêj Emerê Entaxê. Entax gundê navçeya Licê ye. Ka hûn ê bêjin tu navê navçeyê nabêjî çima navê Licê Entaxê dibêjî? Entax pir warekî kevn e, dîrokiya wî beriya ku Licê 600 sal e çêbûye, 600 û kusûr sal e lê Entax bi hezarê sala ye. Ji bo wî min zî gava çêkir gelekî hevala telefonê min kirin gotin te Licê qey te çima negotiye? Min got Licê ku piştî ji Entaxê hatine Licê Licê zî mesela wî ev e gava ku du malbet bi hev ketine hinekî ji wan hatine di Licê de wek wara danîne ê vana tabî malbet in dilê wan şewtiye ka mêzekin li ku ne yanî. Çûne gotine we li filan derê ne. Cara ewil wisa gotine. Hatine mudekî mane ka dîsa pirs kine gotine ka mêze kin li ku ne. Diçin dibên wela we tên dibê li ku ne dibê li ciyê xwe ne. Em navê Licê bêjin dîrok ji vîya tê yanê dibê li ciyê xwe bû Licê. Bû Licê. Xezalayê çaye mezê diloyê we bidarê merdekê merdekayê gola mezê xiraba we vîsarê ezê parva çawa dostum dosta lawkê xwê çem û xortekî çax û benga xwe da 14 15 salê gedî sala wî salî ketme tora şindokê nemerdê miskînê mêrê xirabkalekê 70 80 salî jêvarê heta ismê navayê Taximê sing û berê min di nale navele çar paket me navayê ê pencê kundekî korê ser quça bi çavê ze nikulê xwar wez dixwarim yar kewa me yar qama me Mihbê day de dikamlê gunda da wez mirî me ya yar sebebî lêle. Ez 12 saliya xwe de min dest bi dengbêjiyê kiriye, min di cemaeta de, di civîna de, di daweta de min kelam gotiye. Lê em ew rehet bûne nebîye. Sebikî 12 saliya wê çi qesa bibêje. Lê kelamê ku me girtine pirî wî kelamê diwan Umrê wisa kî de 12 salî, 15 salî, 18 salî, 20 salî kelamê em dibêjin em hemî wan ev gotinê em dibêjin hemî wan e destaneyê ku em behs dikin ê hemî wan wextan e. Yani naskirina min min viya got bi vê şeklî kêfa min ji dengbêjî re pir hat. Bavê min bi xwe zî kelam gotiye lê min bavê xwe nedît. Min malbata xwe kesekî nedî. Ji me re min got dibên dengbêj Emerê Entaxî bi malbatî ji min re dibên Emer navê kalê min Emer Keya bûn Emer mala Emer Keya Entaxî. Bi navekî dibên mala Sofî Emîn. Kalikê me biye. Naskirina ku em di nava gelê xwe de hatine naskirinê û em heta îro zî derdikevin pêşiya gelê xwe ne ku em bibêjin em behsa xwe bikin nine gel zî me nas dike barekî me wisa da pêşiya xwe û ne bi ji bona mefeetekî ya ji bona em ê vî tiştî bikim ez ê bi şeklekî mesela zengîniyê û dewlemendiyê min vî şeklî neda pêşiya xwe. Yani hezkirina min a ku ji dengbêjî hez kir min hez kir yani. Min hez kir bi hezkirinê û ez ciwanê me ê ku godariya me bike ez çi qasa ciwanê me hene ez wan dawetliyê dengbêjiyê dikim. Diyarbekir. Axwî de lo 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 tu bitewê. Miheme qurba ja tirûnê meke kuro li sîka wê lovê bide wê. Miheme qurba ja tirûnê rûnike li sêk li sîka kofiya mixay animê kuro li tenişta lo mirebe wê. Gedî waydê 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 Miheme way waydê ale gorî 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 lo Miheme gorî Lolo Miheme xurma wezî xanikê çêkem ji xwe Mihemedê Simal Begê kura li sîçana haydê Axwîde lo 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 li baxir qawanê Lolo Miheme xurma wezî têda bêlim çiyencam û şaşeko lo pencera wanê Ez û Mihemedê Simayîl Begê em ê ji xwe têda rûnîkê bikevin derdê dilê rezîn mijûl û xeberdanê kuro em ê ji xwe teve razîn heta rol mewre çêlek doşa wî lê manga dawana Gedî waydê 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 Miheme way waydê Ave gorî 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 lo Miheme gorî Lolo Miheme xurma wezî sîçana lo bi gorê wê eskî Miheme xurma wezî baxirxanê lo zîv û xwe wê eskî Miheme xurma ew ê ku derdê dila dîne ji xwe dîne hewce gilî gotin û xeberdan û lomanîne ew ê ku derdê dila nedîne birawerin ba Mihemedê Simayîl Begê bira derdê dila ji wan re qise bike gava Mihemedê Simayîl Begê derdê dila ji wan re qise neke birawerin ba mizo xanim dostayek Mihemedê Simayîl Begê ew ê derdê dila ji wan re ew em bibêje lo em qise wê wê Gedî waydê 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 Miheme waydê Ale gorî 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 lo Miheme gorî Lolo Miheme xurma nem gol berderê mala bavê mizo xanimê girtiye bûze kuro Axwîde lo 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 bûze me wê dom